Yanî aneka gava em bêjin mesreh. Ma'el-esefê şedîd ez dibêjim nûcana jî em dirin çalakiyan ê ê civakê ê edebî ê wêjê ê Semînera, semînera muhadarat. ê umsiyat bi qisasiyê bin helbestvani bi çi bi. Yanî ê qala Helbestvana bikin, wê qala çîrokvana bikin, wê qala tê bêqeyn ê me şanoger Em ê ji bavê ne. Em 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 ne ji em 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 ne ne ji wan anin. Erê, em Ya ji min in. Ya erê çima wilo? Erê. Yanî aneka mesreh mesreh wek dibêje yanî Ebul Funûn e. Belê. A gava ge evana roman di mesreh de ye, helbest di mesreh de ye, çîrok di mesreh de ye. Sah, rast. Dibê çi di mesreh de ye? Çima tu mesreh Tu wilo bi nirîkî di nav me di nav me kurdan bi rastî wilo heyî yanî bine gelekî jî heyî û ez dixwazim ev rewşenbîrê me hayê wana ji wana hebe. Yanî aneka tu jêkir dibêjî tu bê wilo hayko dibê ew hayko çi wilo yaxî nav bajarê ereba dinya xera kiriye. Rastî çawa? Dinya xera kiriye ê wana dibê hayko çi wila em ne tişt dikin. Ya ew her Du gotin in, sê gotin in. Fikra ew gotina ye. Ew gotina ye ne bi gotina ye. Ne bi gotina ye. Di yanî aneka îja bi rastî wek me got ser mesreh nesê mesreh ye. Evaya hemû tê de hene. Çima tu yanî tu tu min dihêlik ino li dawîka Xelkê ez bihêlim erê û erê rast. Rast.